Piştî 21 salan hemwelatiyekî xelkê Seyid Sadiq bi tometa kuştina kur û bavekî xelkê bajarê Qurweya Sinê li Hewlêrê tê zîndanîkirin û roja çarşembê biryara azadkirina wî tê dayîn. Birayekî wî bi Rûdaw ragihand ku bê tawan derçûye û niha li nav kesokarên xwe de ye. Ev zelam piştî 21 salan hatiye berdan û navê wî Azad Omer e û bi Azad Çinarneyî jî tê naskirin. Sadiq Ehmed birayê Azad bo Rûdaw ragihandiye ku piştî nîvroya roja çarşembê 16 duê 2022 li zîndaneke Hewlêrê azad bûye. Girtina Azad bi tometa kuştina kur û bavekî xelkê Qurweya parêzgeha Sine bûye. Li sala 2001ê kesokarên wî skala li ser Azad û du kesên din yê xelkê Seyîd Sadiq tomar kirine û hatine girtin. Ji sala 2008ê ve li Hewlêrê girtiye ji zîndaneke Silêmaniyê bo Hewlêrê tê veguhestin. Lê bo azadkirina wî roja sêşem û çarşemê biryar hate dayîn û bo Hewlêrê û piştra jî li wê biryara azadkirina wî derçûye. Sadiq Ehmed birayê Azad bo tora medyaya Rûdaw ragihandiye, sala 2001ê birayê min û du kesên din ku xelkê yek cihî bûne bi tometa kuştina wî kur û bavkê Qurweyê hatine girtin û birayê min li Hewlêrê hatiye girtin û du kesên din jî li Îranê hatine zîndanîkirin. Yek ji wan 11 sal û yê din jî du sal hatiye zîndanîkirin. Bi gotina birayê Azad dema ku birayê wî li zîndanê bûye û sizaya bidarvekirinê bo derçûye, piştra ji ber vê yekê ku jina wî celte lê dide û can ji dest dide.